Belê bîneran demekê kêm me heye ez ê hewl dem di wî demî de behsê vîrusê korona karîgeriyê nû û Antonio Fauci dibêje me dermanek anku vaksînek me ya îlaca korona dîtiye. Doktor Luqman Salo pizîşkê zarokan ji Parîsê digel me ye. Doktor dema te baş be tu dizanî bo mijara vîrusê korona çavê her kesekê li Antonî Fauci ye berdewam li Kûçka Spî ye. Milê milê Trump ve ye dibêje ku me dermanek vaksînek dîtiye ku dibe umêdek hebe bibe îlaca korona. Tu vê ça dişopînî gelo? Dem baş ji te re û ji bînerê we re. Weke we jî niha behsê kir, behsa remdivîzîr dikin. Ev ev jî dermanekî ji bo dijî vîrusa ye, bêhtir ji bo Ebola bikaranîn û ji di halatê sîda de ev ji wê new'ê dermana ye bikaranîne. Bêhtir behsa wê dikin. Nû serê sedî sih sihî alîkariyê dike. Weke hemû dermanên ku behsê kirîn, weke klorokîn, weke em bêjin plazma ku behsê dikirin, weke ivermectin, yanî her welatekî tiştek peyda kiriye ku hinekî ser nexweş siviktir dike di merhela duê de, di merhela xurt de. Tê nexweşî digihê tûşî singê dibe û dora wê dibe. Ev va dermanê hinê bi kar tînin. Hinekî sivik dikin bes hê negihane netîcekî yên wela ev nexweşî hinê îlaç dike. Na. Welê tiştekî welê tu bêjê mueked tune. Belê. Doktor em ê hewl deyn behsê zarokan bikin. Tu zanî zarok neviyên paşa rojê ne bişkojin. Gelek nazik in. Henî pisporiya te jî di zaroka de heye nexweşiya zarokan. Henî em çi bikin gelo ku ji bo zarok li korona bêne parastin heta çendê korona bandorî li ser zaroka heye? Belê. Yanî ji destpêkê de jî carkî me behsê kir zarokê bin 15 salî de nisbe nexweşiyê cuma gelekî kêm e. Yanî niha em li gorî va Amarê ku hat destê me de yanî ji sedî ji yek ji deh hezaran em bêjin nexweşiyê ku mirîn pê yek ji wa zarok e. Yanî nisbe nexweşiyê yek tenê bilmiyê ye. Nisbe gelekî kêm e. Ev jî tê hinek esbabin hene. Yani wekî ku dibêjin yek ji wana nû zarok tûşî va nexweşiyê dî korona me ne gelek newê we hene. Bêjin belkî nû tefaulekî menaî muwazî çêkiriye. Menaa wana baştir dike. Yê duwê jî hinekî nû ev reseptor em bêjin musteqbîlatê ku xelayê yê singê yê pişê li cim zaroka hinekî baştir e yanî ne wilê naskiriye ji korona re em bêjin. Tiştine dî jî hene enu reaksiyona menaî li cim wana te dî ku merhela duê de xurt derdikeve li cim yê mezin e li cim zaroka wilê ev reaksiyon çênabe û ya sê jî singa zaroka hinekî paqij e hê hê paqij e ne çixara mesela ne vexwariye em bêjin ne şoxiliye mawadê toksîk tiştê wilê ew ne nearitiye ev ewamilê hinê dihêlin ku zarok Belê doktorek em bên bi giştî behsê korona bikin. Tu dizanî îro li Rojavayê Kurdistanê jî du haletan ne tomarkirin yên korona ku heta nû ke li wir nebûn. Li Herêma Kurdistanê jî haletên çêbûn hene lê yên pêketinê jî hene. Yanî bi giştî xelk çi bike gelo bi taybetî di vî werzî de di vî demî de ji bo ku xwe parêzin li korona. Belê belê yanî ji bo ez ez bêjim ji te re yanî ne ku em bêjin zarok pê nakin zarok pê dikevin jî hine yanî ku xasatan evê ku murahiq em bêjin 15 salê di wî emrî de çend halat nê wî lê niha peyda bûne û halat nê xetîr in jî nexweşiyê dil çê dikin. Weke ev jêr nexweşîk heye dibêjin Kawasaki ev ji nexweşîk ji Asya hatiye ji nisbeten ji bajarekî Yabanê ye. Bi halekî wile muxalif tê dibêjin weke korona çê dibe û meşakilê mezin çê dike. Ji bo parastina zaroka û milet tevî yanî bêhtir mezin dibine mesderê nexweşiyê ji zaroka re. Yanî zarok ji dêwbava dikevin, mumkin e ji muderrisa bikevin, mumkin e ji cihê ku hernê de. Yanî dîsa her dimînê ew wesaîlê wîqayî ku dîsa ku em mesafetê bistînin ku dîsa meselen yê nexweş bin wîna bikine karantînkirin. Yanî ev wesaîlê wîqayî dîsa ew her dimînin esas ji bo parastina ji vê nexweşiya hene. Belê doktor. Wê niha belê. Belê doktor, yanî niha te dît li ser astê dinyayê behsê gelek derman û vaksîna tê te kirin li heta niha îlaceke ya mutlaq ya konkretî ji bo korona nehatiye dîtin. Li welatên Ewropa jî gelê berfirehî belav dibe. Gelo ciyawazî çi ye bo li welatên Ewropa bi vî awayî vayrusê korona gelek berfireh belav bûye li çav welatên şerqî? Yanî Ti dîrasetê wile tu bêjê deqîq nînin, yanî em nizanin li welatê em bêjin şerqê yê ne pêşketî çiqasî wê nexweşiyê keşf dikin û eşkere dikin, yanî ev jî tişek tê de heye, li va dera tişek nayê veşartin. Meselen her tişt yanî mucered yek nexweş dikeve wî wî dibine cihê meselen merakiza û têne keşfkirin û îhsayiyat çêdibin. Li derê dîtirê îhsayiyat çêdibin. Meselen tu welatekî weke Tirkî bibê Belkî welkî nekêmê Îtalya û Fransayê jî rewşa wê ne bes em yanî tu muqarene bike hê bi hindika. Yan Sûrî meselen em niza çawa dimirin. Em niza çawa meselen ev nexweşî tên mutabe'e kirin. Bes ino ev nexweşiya henê bi îtîbar ev welatê pêşketî ne. Destpêkê bêhtir têkiliyê we pirtir in ji her welatî pisînê re îtîbar ji îtîbar dikin ji wir hatiye. Zûtir li vê derê belav bû ew nexweşî jî yanî belav bûne. Belê belê doktor pirsa min de dawiye vebe niha hevalekê min li kontrolê dibêje ji ber ku zarokê wî jî hene gelê keyfa yê bi zarokê xwe tê ji xwe keyfa em ya hemî kesê bi zarokên wan tên. Dibêje gelo em çi bideyne zarokên xwe li malê ji bo ku menaeta wan bihêz be, ji bo ku Xwedê neket korona li wan re hat û çi bike êdî tûş nebe. Ê wela yanî ji xwe zarok yanî saxlembûna laşê zaroka di xwarina wa de, di razana wa de, di di paqijkirina wa de, li guhdarbûna wan e. Yanî ev tiştên esas in. Yanî mesela em bêjin xelkê karantîn dikirin dibê em berîka wa jî karantîn nekin. Dibê we gotî Texziya zarokê esasî ye. Yanî çiqas zarok saxlem bê welqasî jî yanî menaa wî xurt e. Yanî hema her dîsa cismê menaa insên dimînê esas ji li dijî ey vîrus û hundirê wê de jî ev koronavîrus. Yanî tarî yanî wê ji niha û 10 roj dî mesela li va dera ev karantîn hêdî hêdî wê vekin. Wê zarok zarokê piçûk belişin. Bi îtîbar Doktor gelê spas. Zarokê piçûk kêmtir pê dikevin. Belê doktor. Gelê spasiya te dikeyin Doktor Luqman Silo pizîşkê zarokan ji Parîsê bo vî demî doktor ku me behsê vê pirsê kir pirsa korona tu zanî korona bûye derdê hemî dinê. Spas şev baş doktor. Xwedê we biparêzê silav û rêz. Hemû aliyekî.